Taban ez ê ji te re çîrokê berê bêjim. Ê ji deh berê heye û ke sed sal. Ev çîrokê hanê ew jî ji me re yanî kalk û pîrkê me gotine ez ê jî îro ji te re bêjim. Li Mekkê çaxê ku kevirê dorê Mekkê çêdikirin mêrikik û jinikik li wir bûn zehf xwe xêr bûn. Xwe xêr bûn rabû mêrik dibê wele îro kevirê dorê Mekkê çêdikin dibê em ji wan re xwarinik çêkin. Jinik jî dibê temam. Sê heb kurkê wan jî hene. Dibê temam em ê çêkin. Radibe mêrik dibê dê ke wela bizinkî me heye em bînin ser cê bikin îro ji wan re û em çêkin. Dibê temam. Radibin çaxê ku tînin tifaqê xwe dê ku serê bizinê xwe jê bikin kurkî wan li wê derê dimire. Li wê derê dimire. Ku dimire jinik û mêrik dibêjin wela em ê wî bi dizdî bi veşêrin deynin cîkî heta em xwarinê wan bidin wan ku mêvanê me bibînin ku kurê me miriye xwarinê me naxwin. Wî dibin û diçin odekî wî yanî û hema wisa li hêfik diavêjin serî dibên bile li vir be heta em xwarinê van êştiye çêkin. Dibê temam. Radibin serê vî bizinî cê dikin, xwarinê xwe dipijînin, çê dikin. Mêrik gaziyê kurikê xwe dike, dibê were neyê bi xeberê wî nake, neyê baz dide dide serî. Ku baz dide dide serî diçe diçe di pelkî de dikeve xwarê ev kurik dimire. Ku dimire wî jî bavê wî bi dizî wî tîne datîne wî odeyê babirayê wî yê dinê wî dadike, dibê bile mêvanê me nebînin, ku bibînin û em bigirîn xwarin nexwin û gunehê wan ji me re bê. Dibê temam. Wela wî jî datînin bayê dinê xwarinê wan çêdikin, datînin ne ber wan. Dimîne ê piçûk kurê piçûk. Xwarinê wan datînin ber wan ku agir dikin li binê sîtilê ku xwarin çêdikin, kurikê piçûk jî diyê wî nagihîje lê birêne diçe dikeve wî agirî dişewita. Ku dikeve agirê dişewita jinik çi dibîne. Ku çi dibîne gaziyê mêrê xwe dike dibê eve wela kurê me yê dinê jî şewitî ke em çi bikin bê dibê xwe dibê ji te razî be dibê xeber nede. Heta ku mêvanê me xwarinê xwe bixwin, herin em ê hêje wan bibin, bişonin û kefen bikin veşê. Wî jî dibin datînin be êdinan, dibin sê heb. Radibin wila xwarinê wan didine wan, mêvanê wan bi xweş, bi kêf radibin diçin. Dibe şev, dibe şev jinik û mêrik dibên ke wila em ê çawa bikin, em em ê jî bînin wan bişonin û û dûrî van der em ê wan kefen bikin û biveşêrin. Dibê erê wila. Mêrik û jinik diçin, dibê bi simîle li hêv ser zarokê xwe tîne. Ku li hêv ser zarokê xwe tîne ku her sê zarwê wan wê saxlem bûne, bi ruh in û di binê li hêfê de ne. Ev çîrokê hanê jî zehf zehf kevn e, ê es ê zemanê berê ye.